Bedaxewan Başûrê Kurdistanê sala 91ê her ve ji gencat û tête valekirinê. Mirovê zana, mirovê roşenbîr, mirovê têgihiştî, mirovê şoreşgêr û mirovê neteweyî ji Başûrê Kurdistanê direvin ji ber nebûna azadiya raderbirînê û azadiya bîrûbaran, azadiyê tak û azadiyê giştî. Ev diyardeş 91ê were berdewam e. Salet notan jî da pitir 50,000 genc jê Başûr rê li derveyî welat kir. Ew qonaxa nûke dest pê kirî ji pir hûkarê xwe hene. Rastî jî dewleta Tirkiye li gel hizb û hêz û layenê siyasî li Başûrê Kurdistanê gel desthilata Başûrê Kurdistanê yek reîne li ser vê çendê ku Başûrê Kurdistanê ji hêza genca û ji taqeta eqlî û fikrî û siyasî vala bikin. Ji ber hindê asankariya li ser sinor bû dikin, ji pêşa bîrê bigire û heta tu digihiye sinorê Îranê hemû cihekî ra xelk têne derbas kirin. Hem ji layekî ve ticaretê wan tête kirinê û pare tête kirinê çunku ew kes û grop û komelê wan derbas dikin û wan dibene Ewropa her girêdayî wan part û hêz û layenê siyasî ne. Taybetî Stenbolê pitir 100 bandê başûrî hene xelkê derbazê Ewropa dikin. Ji aliyê dijî ve dibînin nerazîbûneka zor Başûrê Kurdistanê heye, Şêladizê û cihê dî me dîtin çawa ew nerazîn peqîn. Ji bo hindê ku rê li pêşiya hindê bigirin ku êdî xelkê Başûr bê mûçeyî, bê avî û bê karebayî, bê hemî tiştekê razî bibin, ev gel Tirka vî tiştî dikin. Lê ji aliyê dî ve dîsa em dibînîn ev e çareserî nîne. Ji ber ku girtina nivîskar û rewşenbîr û siyasetmedar û akademiyê di Behdîna bi taybetî mamosta, Behdîna ku daxwaza mafê xwe ya rewa dikin, pêngaveka geleka ya dijwar e di ser hikûmeta Başûrê Kurdistanê dijwar rawestît, çunku karvedanê cemawerî yê mezin lîf hene, millet bi şêwazekê zor dijwar dijî vê çendê rawestaye. Di heman dem de valekirina Başûrê Kurdistanê bi taybetî devêra Behdîna ji gencê azadîxwaz û têkoşer nahête wê watayê ku xelkê Behdîna dê teslîm bin. Belku xelkê Behdîna roj bo rojê kerb û kîna wan bi rastî zêdetir bî. Ji ber vê çendê em dibêjîn ew pêngav xizmeta Kurd û Kurdistanê naket, xizmeta hikûmeta Başûr naket, heta xizmeta Partiyê Desthilat jî belku xizmeta dijmin û dagîrkerê Kurdistanê diket. Hêvîdarîn ew dest ji vê pêngavê berde, azadiya raderbirînê û azadiya bîrûbaweran seqayekê baş bû çêken, girtiyê siyasî li Behdîna bêne berdanê, ji ber ku dengê wan girtiya gihiştiye hemû cîhanê. Hemû cîhan evrûke gihiştiye wê qenaetê ku ew kesê hatin girtinê girtineka siyasî ye. Çunku pêş wext navê wan hene û ser wî li ser wan helwestê wan ên neteweyî nîştîmanî hatine girtinê. Li ber vê çendê jî em dibînîn eger hat û çû rewş vî rengî ya berdewam bît nerazîbûneka mezin li Başûrê Kurdistanê dihebît û dibîte bibîte egerê hindê rewşa Başûrê Kurdistanê li dawiyê bi temamî têk biçît.